تيركي من الغريبات تيركي الرفاقة تاعي تيركي نجمان مكان وجا غريبو حسباني كمي قندك خري خاليا وخذي يكسري قبل الناكا جوان شهيد وباتليا وان البرسات راحت عنها معين هستي كيدوان البرس مو مع روجي البرتابة باراني چاوا قیرین و قوتینت کشکوشنه دیزی داد گوه و دی نهاتانوا الدستیوان کافر بابا دا بیعو بازار رشخو رفید که غریبه می حتی مساغي ومن البرباي غربنا أمي بالنوان دلال وحزيزان تباحي ووين روجي روجا فرماني وهانا دورا ما قرتي ودورا ما كرنا خلقوي مير كشتين كتكوز مشخورة بري ولي يقبال المساغن الخلقي هنا داتا وانسي هنا براي وانسي بويا هاجي Di fermana sê tabaxa 2014 de civaka êzdî qirkirineke herî giran ya sed sala 21 jiyan kir. Civaka êzdî rûbirûyê êrişên ku di cîhanê de mînakê wan nîne hat. Li seranserê Iraqê di encama hovîtiya çeteyên Daişê de tê texmînkirin ku 12,000 kes bûn qurbanî. Her wiha bi giştî 202 gorên komî hene. Li gorî daneyên neteweyên yekbûyî Daişê li seranserê Iraqê nêzî 33,000 sivîl kuştin. Zêdetirî 55,000 kes birîndar kirin û zêdetirî 10,000 kes jî revandin. Hikûmeta Iraqê li gel 12,000 pêşmergeyên pedekê bi 7,000 leşkerên xwe ve civaka êzdî nava lepên çeteyên Daişê de hişt û reviya. Dohli piştavan ama zahmet kakî veçviya. Agi berdamiyeti. Bu takım takriben sev bu. Yani bir dört mazlum yeki küçük. Bu jene kumeri güzel bakıyor. Abciye ki bu kaldoji. Soğuktan bunu zarok bu dava daka fadem mesela işte bu. Ama hastigi küçük bir yali. Peki neden kışa şaptanı? Merkebeli çıkarmalı. Neden kesince bu beyin vanne? Hani çıkırına şaptanı. Ama bu ne şart bu necbervan? في شكل وانجي ما ديتن بشهر نوعد في شباب مشتمل وسر ديوار نفيسيا دراها البرديرين استكبر لا النفيسان وهي البرديرية النفيسان دست شيء وجي دستايا قبل المرشي Sanki dersi bu arkana işte duymandan ödemez var. Duymandan ödemez var. Kaçıp tarayma. Kodar kurtarı. Mata dava khadra piru kala. Koy hangi tu katlera hai? Li gel kuştin, ravandin, talan û koçberiyê çeteyên Daişê bi hevkarên xwe re di nava her gundekî hema bêje li ber derî û dîwarê her malekê goreke komî çêkirin. Di nava van goran de ji her temenî mirov hene.
Çeteyên hov divan goran de kesên birîndar, sax û yên qetilkirî tev bi hev re bi kepçeyan ax berden ser bedenê wan. Li gor amarên ku heya niha hatine komkirin, li Şengalê 89 gorên komî û bi dehan yên yek kesî hene. Têgotin ku çeteyên Daişê nêzî 7000 kes ravandin û nêzî 4000 kes kuştin. Yanî bi giştî 11000 ezdî di encamê de bûn qurbanî. Di mijdara 2015 de Gêrlayên HPG û Yejastarê careyekê piştî rizgarkirina Şengalê ji destê çeteyên Daişê gora komî ya li Solaqê keşif kir. Di encamê de derket holê ku di wê gorê de 8 jin û 12 zarok hebûn. Hikûmeta Iraqê di sala 2016 de bi fermî pejirand ku li Şengalê gorên komî yên di encama fermana sê tebaqa 2014 de pêk hatî de hene. Piştî 4 salan encaq careyekê di 27 îrona 2020 de Tîma Niştimaniya Gorên Komî li Iraqê yekem lîsteya qurbaniyên gorên komî yên êziya eşkere kir ku tê de 62 kes hebûn hemû jî mêr bûn. Gorên ku hatine dîtin. 89 gorên komî û bi dehan yên yek kesî hatine dîtin. Gundê Xanesor Çarê Spata 2015 de li navbera Gundê Xanesor û navçeya Sînonê de sê gorên komî ji aliyê Gêrlayên HPG, Yejaslar û şervanên Êzîdxanê ve hate keşifkirin. Dema vekirina her sê goran de tarmê 54 qurbaniyan hate derxistin. Gundê Koço Li Koço di 15 adara 2019 de 20 gorên komî hatin vekirin û divan goran de cenazeyê nêzî 500 qurbaniyan hate dîtin. Di Sibata 2021 de cenazeyê 104 êzdiyan li Gundê Koço hate defin kirin. Gundê Solaq Di dîroka 26 Cotmaha 2020 de li Gundê Solaq di goreke komî ku tê de 8 dayîkên bi temen, dayîkên ducanî û 12 zarokên ku çeteyên Daişê wan bi saxî binax kiribû hate vekirin. Di gora komî ya li Solaqê a binavê gora dayîkan de nasnavê 7 jinan eşkere nebûye. Gundê Herdan Li Gundê Herdan di 22 Sibata 2022 de 7 gorên komî ji aliyê ekîba dibin çavdêriya neteweyên yekbûyê de hate vekirin. Ji van goran nêzî 100 kes hatin derxistin. Gundê Qinê Di dîroka 28 Hezîrana 2022 de li Gundê Qinê 6 gorên komî hatin vekirin. Di van goran de nêzî 129 kes hatin derxistin. Gundê Hemedan Li Hemedan careyekê di dîroka 5 adara 2023 de ji 4 gorên komî tenê yek hate vekirin. Di berdewamiya xebatên vekirina goran de darmê 40 cangoriyan hatiye derxistin. Di heman demê de îsal li nêzî Gundê Hemedan goreke dinya komî hate dîtin. Gundê Girzerek Li Gundê Girzerek li ber xendekan nêzî 5 şeniyên gund û yên derdorê li beramberî çeteyên Daişê şer dikirin. Ji wan kesan heya niha agahî nehatiye girtin. Tê texmînkirin ku li Gundê Girzerek de jî gorên komî hebin lê heya niha nehatiye keşifkirin. Gundê Sîbaşê Xidir Li Gundê Sîbaşê Xidir 5 gorên komî hene. Li navçeya Til-Izêr 10 gorên komî hatine dîtin lê heya niha tenê yek ji wan hatiye vekirin. Şengal Di dîroka nehê Gulana 2023 de li navenda Şengalê goreke komî ya ku tê de 5 kesên Şîa hebûn hate dîtin. Heya niha bi giştî 89 gorên komî hatine dîtin. Ji vana tenê 46 gorên komî hatine vekirin. Ji gorên ku hatine vekirin darmê 1002 şehîdên Fermanê hatine derxistin. 201 qurbanî
piştkinînên wan xelas bûne û radestî kes û karên wan hatine kirin. Heya niha piştkinînên 831 şehîdên gorên komî nehatiye eşkere kirin. Hikûmeta Iraqê dema careyekê dest bi vekirina gorên komîyên Şengalê kir, dabû diyar kirin ku ew ê van şehîdan tef li gor heqê wan bêkêmanî li gor prosedûrên civakê veşêrin. Rifatên ku heya niha hatine eşkere kirin, ji vana 104 gundê koço bûn ku li Bexdayê bi fermî radestî malbatên wan hate kirin. Hikûmeta Iraqê 12 rifat jî hestiyên wan di torbeyên zipalê de dan destê malbatên wan. Ji bo sûneh rifatan jî hikûmeta Iraqê ji malbatê wan kefen, tabut û alên Iraqê xwestin. Ji 89 gorên komî 5 gorên ku nehatine vekirin ji aliyê kes û karên wan ve ev 9 sal e benda vekirînê ne. Nêzî 831 hestiyên qurbaniyên fermanê li saziya Tilba Edliya Bexdayê têrgirtin. Lê nasnameyên wan hîna jî nehatine zelal kirin. Ji bo eşkerebûna denayên hestiyên nasnameyên şehîdên gorên komî tenê 6 meh lazim in. Wê demê çima hikûmeta Iraqê hestiyê van şehîdan di destê xwe de digire, êş û azarê bi malbatên wan re dide kişandin. Hêjayî bi bîrxistinê ye ku hikûmeta Iraqê bi saziya lêkolîna tawanên çeteyên Daişê yana teweyên yekbûyî re kar dike. Ev tîm ji aliyê Encûmena Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî ve hatiye erkdar kirin. Li kêleka vê saziyê ji bo vekirina gorên komî û bi giştî sûcên ku çeteyên Daişê kirine bêne eşkere û lêpirsîn kirin, bi pêşengtiya vê tîma Neteweyên Yekbûyî gelek welatên Amerîka, İngiltere, Almanya, Hollanda, Yekîtiya Awropa tev bi hev re ji xwe ve nava tevgerê de ne. Wê demê divê mirov vê pirsê bike. Çima hikûmeta Iraqê heya niha tenê 46 gorên komî vekiriye û çima heya niha piştkinînên 831 şehîdên gorên komî nehatiye eşkere kirin, ji Şengal û malbatê wan re nayîşandin. Li ser fermanê 9 sal derbas bûn. Lê çavê bi sedan malbatan li vekirina van gorên komî ne.